Wede dît me qebûl kir. Pirsê me hene wekî em dixwazin niha we re bidin. Wek hûn zanin wisa jî temaşevanê me yê hêja pey konsertê me wekî me çend mehe pêş de derbas kir. Pey wê derecê me re hatin gelek gelek email, neme, kî derê mirov pirsê xwe me re didan û dixwastin daha nêzîkî bizanbiyan em bêjin ku ji zarokiya we, cahaltiya we û emrê we derbas bû. Ew pirs em îro dixwazin ku we re bidin. Rojbûyîna we kî derê bûye, kîjan salê de ew bûye û kîjan welatê de? Yusuf can ez gelekî şa me îro wekî ez mêvandariyê bûme Holandê. Ez gelekî şa me îro wekî em ku jî hebin, kîjan welatî hebin, ser kîjan axê hebin. Wekî em zimanê dayika xwe dîsa heva diaxivin. Ez îro gelekî pir şa me wekî eva derba duda ye we name min re şand, dîsa ez teklîf kirim ez hatime vir, ez gelekî pir pir şa me. Ji bo konsertê jî gele merî gele heval, gele miletê me gelek jî telefon dikirin, gelek jî pirs û û gilî digotin, digot Hemîdo digot tu çawa çûyî wira, kê te teklîf kir, ji bo tu çûyî, ji bo çi çûyî wira. Û min wan re şirove kir wekî wa wa xortê baş, camêrê baş, xwişka baş wekî îro dest pê kirine ewî şixulî şixulê çand û kultura me. Ez îro ne tu ez gelekî şa me, gelekî silav û rêzê mezin ji aliyê Ermenistanê, Rûsyayê, ji Kurdistanê gelekî we heye. Te razî ne? Erê, birê xwe re bêjim ez xwe gelekî şa me îro wekî miletê me rast e em ne ser axa xwe ne, em ne ser welatê xwe ne, em ne ser axa kal û bavê xwe ne. Dîsa em welatê xerîbiyê de em dîsa kultura xwe çanda xwe bîr nakin. Îro wisa ez gelekî şa me wekî bi emrê xwe de du gayana xwişk va xwişka me hûn gelekî cihal in û seba milet wele hûn gele tişt dikin. Gele gele tiştekî mezin, tiştekî hêja û tiştekî giran. Bira zanî çi daxwaziya me bira Xwedê bike hemû mêrê kurmanc, mêrê êzdî, mêrê kurd bira xwe bigirin çawa milet îro em ser axa xwe nîne, dijmin ser axa me ye em jî ser axa xelqê em îro ne çand û kultura xwe pêş de dibin. Bira Xwedê ew ê rojê bîne em wekî derbazî welatê xwe bin, ser axa xwe bin û em dîsa çend û kultura xwe pêş de bibin. Amen. Û sava zaroktiya min dibêjî sa ez ku bûme, ez xaxa tîva 1950 niha Ermenistanê bûne. Mecîtê bavê min tîva 11 hatiye dinê li welê. Aha. Erê îcar birayê xwe re bêjim Mecîtê bavê min hatine Ermenistanê ji revî min rev bû li dijmin me dikuşt. Heta Ermenistanê nahiya Îçmiyadzînê ciwar bûn û bû Mecîtê bavê min tîva 41ê jî pey re dest pê kir şerê Gêrman. Mecîtê bavê min tîva 41ê heta 45 çû şerê Gêrman 43 ew nediborî. Esa birîndar bû wir. Mecîtê bavê min gele gele zehmet kişand. Em bêjin wî çaxî malbata me gişt em bêjin cihal bûn birê wî, xwişkê wî. Xaxa em bêjin bargiraniya mezin ser milê wî bû. Îcar piştî qulixkirina xwe eskeriyê xilas bû hat hate Îçmedînê Kanakerê rewanê berê diman mala kalkê min. Bakê rê diman, îja paşê em hatine Êçmezînê. Îja Mecîdê bavê min pey pişê re hatin disa de emrê kal û bava koçerî dest pê kir, em diçûne zozana, em diçûne em bêjin daha sê meh zozana bûn, mehê dinê em gund da bûn, deştê da bûn. Îja Şeroyê apê min gelekî dat mêvandarî cem e, gelek gelekî. Mecîdê bavê min Recê Komîta Êrêvanê jî stira. Û xaxa çawa bêjin êzdiyê me dibêjin, kurmancê me dibêjin gula govenda bû. Gelê me kurmanc gelekî heş pê dikirin. Gelekî û em bêjin diçû daweta dibû Mecîdê Faris Kerem ke qedrê wî hebû, em bêjin ne axa bûye, ne em bêjin beg bûye, lê pê hezkirina xwe gel gelekî hezkiriye û qedrê Mecîdê bavê min girtiye. Û wisa jî ku de jî diçû em bêjin diçû Georgiayê, Ermenistanê çi dawet hebe digot gazî Mecîdê Faris kin. Wisa jî emrê wî tîva 80 50 çû ber rehma Xwedê. Şeroyê kura, Şeroyê biro kurapê wî. Em bêjin wê malbatê ne. Em 32 sala çûne zozana. Ez zarokiya xwe, zarokiya min ez diçûme ciyê zozana. Heysaliya xwe da min îdî fikirmîş bûm wekî ûra top dibûm êvarê. Meznê me, em bêjin kalkê min, cînarê kalkê min, êl û eşîr, em bêjin topî ser hev dibû, êvarbûna xwe dikirin, civîna xwe dikirin, top dibûn, pirsa didane hev, pirsê welê didane hev. Em xaxa kalkê min xwe, em xaxa yê Îdirê ne. Em yanî revîne derbasî Ermenistanê bûne û wisa jî em niga Ermenistanê dimînin, dijîn. Erê, îja Şeroyê apê min ji Tilbîsê, Georgiayê, Gurcistanê dibû mêvandariya mala bavê min. De ku rapê hebûn, ew Mecîdê bavê min her zarê birakî ne. Gava Şeroyê biro dihate zozana de gelê me, cemata me, kîjanî wexta em bêjin wê salek şûda daweta xwe bigire, daweta zarê xwe bigire ne, hema Davîd de ew ê mehê digot Şeroyê biro hatiye. Îja zozana de zozan gelekî pir xweş bû. Zozanê Ermenistanê jî gelekî av bihanê, gelekî zozana baş bû. Îja def û zirda wexta lê diket êvarê qîz û bûk û mêr û jin û xort û cihal û em bêjin giş destê hev digirtin govenda me diçû. Govend wexta çû em jî zarok bûn 7 8 salî. Em jî diketin govendê, em jî para boçka govendê me digirt, em jî dilîst, me jî dilîst. Ê wî çaxê va Şeroyê apê min wexta kilamê govenda distira û dest pê dikir dengbêjtê xwe. Wî çaxê va min digot ez zar bûm lê fikra min gelekî mezin. Min digot wê hebe ew roj ez jî nona apê xwe bistirêm, nona bavê xwe bistirêm. Û şikirbûna xwe mala Xwedê tînim wekî îro 52 sal emrê min e heta roja îro dîsa em distirên ji bo miletê xwe. Îro ew maye wekî zanî çi ew pêşîkêşê me ew destdarê me yê baş wekî îro ne rexme min ne kêleka me ne. Lê dîsa em şikirbûna xwe mala Xwedê tînin divê kaniya ezele, kaniya ezele tu cara naçike. Ava wê dikişe û dişke heta hetê. Erê îro jî em dîsa şikirbûna xwe mala Xwedê tînin wekî em ji wê malbatê ne, malbata Şeroyê biro Mecîdê Faris. 52 sal dîsa dibêjin duvekilînim emrê min e heta roja îro ez 8 saliya xwe de min dest pê kiriye min stirayê. Heta roja îro jî ez distirêm. Û ez bîr nakim wan mezinê xwe wan zimana dayika xwe wekî dinyayê de şîrin tenê zimanê dayikê ye. Wekî îro em wa bigirin, em xwe bigirin, tifaqa me hebe, yekbûna me hebe, yekitiya me hebe. Em ser kîjan axêvin jî dîsa em zimanê dayikê bîr nakin. Hengî we texmîn kir cihatiya we hat? Tîva 1978 ez zewicî. Em bêjin ez dixwazim bêjim 15 16 heta 18 saliya min min xwe cihal dîsa dikir. Lê wexta divê dizewicî îdî tu helekî dî merîkî başqa ye. Berê başqa bû digot îcar başqa ye. Tu zewicî lawo digot şerm e. Eyb e. Ji ez çi dixwazim bêjim, ez gava zewicîm tîva 70-80, tîva 80 min re qîz çêbû. Qaza min çêbû. Ya Rusyayê mêr kiriye min daye mêr Yaroslavê. Bûka Taharê û Rize. Erê çi dixwazim bêjim, ew wî çaxî îdî dengbêjtî jî ev kilamên malbata min wî çaxî ez ila car bû min xwe rasta distira. Lê nava gava zewicîm piştî zewacê re îdî min hêrî nayê ya kilam daha min xweş We dest pê kir, lê min dixwest bizanbiya jî ji zaroktiya we û ji cahaltiya we kîjan stran wek daha zêde peke. Şerwê apê min kilama Hekîmo jî û kilama Metê û Rizgano. Erê. Ew her sê kilam ew kilamê min ê lapê hezkirî bû. Û kilama Mecîdê bavê min kilama Gebenok bû. Ew ez dîsa dibêjim ku jî diçim çi deng dazê royê biraz de derba bistirê lê ez gelkî wan hese wan her sê herça kilamê xwe bistirê. Û gelek jî ez dibînim wekî miletê min gel gelekî serxweş dibe pê wan kilama. Kilamê kal û bal. Radyo Gundê Ermenistanê Yêrêvanê Kalkê Mecîd kîjan strana straye û kîjan kilama kîjan strana hatine gotinê? Radyo Yêrêvanê gelek kilamê Mecîdê bavê min hebû û hene jî. Tev Feyzoyê birayê min jî straye, tev apê min Şero jî straye kilama Bejna te dara ji darê. Erê kilama Gedelawk û kilama Xelîl Beg û kilama Bişarê Çeto gelek gelek kilam ez îro nake bîra min û wisa jî ez rehmel gelekî wan dengbêjê me dixwazim Reşîdê apê Baso, Egîdê Têcir û ra gelek dengbêjê me gelek gelek Şibliyê Çaçan û ez ça karim bêjim Karapêtê Xaço, Aramê Tîgran gele gele stranbêjê me dengbêjê me wê radyoyê strane û ez wan re rehmê dixwazim. Ez dixwazim bizanibim cahaltiyê xwe we kîjan welatê de derbas kir? Min cahaltiya xwe min derbas kiriye Ermenistanê. Wisa. Erê. Wekî daxwastiya we hebiya yan jî mirazê we hebiya ewana we kîjan bibûna? Mirazê min ev bû daxwaziya me bû so zanî çi bira em ser axa xwe biyene. Îro bira welatê me heye. Îro hez derdkevine devra hem her milet welatê xwe re şa dibe, erdê xwe re şa dibe, çand û kultura xwe re şa dibe ser axa xwe. Îro rast em çand û kultura xwe şa dibin lê dilê me sar e. Em ne ser wê axê ne ku derê kal û bavê me axa me ye. Ji bo wira jî rast e em şa dibin em distirên lê çavê me welat. Daxwaziya min ew e wisa em zimanê xwe bîr nekin zimanê dayikê. Îro em ayîna dînê kal û bavê xwe bîr nekin. Îro em nas bikin em kê ne. Îro em kîjan welatî jî herin em wekî pê zimanê xwe xeber didin. Îro ez hatime derketime Holandê. Pê teklîfkirina we ez gelekî we razî me. Wisa jî em gelek gelek razî ne. Erê bira zanî çi bira Xwedê bike wekî miletê me û serê dinê ve jî zimanê dayikê bîr neke. Ew e daxwaziya min birevê. Em jî zanin wekî hûn gelek cara nav şaya miletê de divin û wisa jî şaya derbas dikin. Hûn rewşa miletê me ça dibînin kerem kin çend dîle bikişin. Wisa wele em gelek diçine şaya û gelek tiştî em dibînin. Em dîsa şikirbûna xwe mala Xwedê tînin wekî îro em ku jî hebin em bêjin Rusyayê, Alman, em bêjin Ewropayê, em bêjin Ermenistanê, em bêjin gelekî em diçine aliyê Tirkiyeyê jî em bêjin wira birayê me kurmancê me gazî me dikin teklîf me teklîfî wira dikin em bêjin gastrola Hamburgê baş. Erê çi dixwazim bêjim ez dîsa şikirbûna xwe mala Xwedê tînim wekî îro miletê me. Dîsa çawa berê ayîna dînê kal bava issa jî derbas dikin dawetê xwe, şayiyê xwe dibêjin meclîsê xwe yê baş. Baş e zaf baş e wele. Wekî wa bimîne jî baş e wisa bo. Wisa jî we gelek carin teklîf kirine konserta, gastrola wele. Cara ewlin kengê we hat Ewropayê ew ew tişt ça çêbû û we nêta we çi bû wekî we hat Ewropa? Tîva 1992 de em ji herê Moskvayê bûn. Mala birakî me yê ezîz hebû Miraz, Mirazê Dîto. Em mala wî de civîn bû, civiya bûn. Min nêherî Şemdîn gote Şemdîn got ev ji birayê me ye Hemîd e got birazê Şeroyê Biro ye. Erê. Erê Şemdîn gelekî kêfxweş bû. Got cê bira kilamekî bistirê. Me kilam stira û paşê re konsert gelekî Moskvayê çêdibû. Wira konsertê de isa bû wekî Germanyayê Bonê. Aha. Koma Berxwedan. Berxwedan hebû. Erê. Erê ji heval wira bûn ji name min re şandin, nama mêvanî. Ji ez Zadîna Şekir bira rehmet lê be îro ne tev me ye. Erê ez Zadîna Şekir em çûne Bonê Ewropayê. Em çûne wir me xwe re kaset çêkir tîva 92 de. Û wisa jî piştî ez salekê wir mam. Ew bûye cara min e ewlin wekî ez hatime Ewropayê. Bira hinekî jî tev dilê temaşevanê me yê hêja wekî me dinêrin. Îzin bidin ez we re pirs bidim wekî hûn kilamek temaşevanê me kin. Û serçav. Canê. Ev roj ne roja Xwedê be oca di qonaxa me de Entavê Şêrîn e. Di vê bare jinan û seqeta gelan û kora gulekê berî bedena Mehmedê Elî Begê bi siyarê dîkran dane. Heyla ma bavê ne xirabiye kese tune tu tê de mala sê xwe bigerîne de haydê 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 de haydê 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 haydê. Ere haydê ere haydê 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 haydê. Metê dîrwanê zinê da zinê da Beymanê zinê da zinê da Bira hetminê metê bişkê qolan zendê da Îro sê roj û sê şev e gulekê min xenetî berî bedena Mehmedê Elî Siyarê Dîgran dane Heyla ma bavê lê xirabiye gule maye birînê de de haydê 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 de haydê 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 Meke metê meke bê îmanê meke fidûdê meke fesrengê meke Agirê gulê beyto çavê mala bavê xwe ke ya cinyazê Mehmedê Elî Begê Siyarê dikine yer orta meydanê xirab meke Ere haydê ere haydê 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 Me tê dêrûmanê me telanî xopan wê bikeleye Keftarê me telanî xopan wê bikeleye Xwedê mêrî Xwedê vaiyane Mehmedê Elî bavê Zado Siyarê Dîgran vê sibê kula dilê min re siyakî bozkî dêl heneye Me tê bêîmanê me kuce Mehmedê Elî bavê Zado Heyla mala bavê te xirabiyê roj oximê giran berxê koza mala bavê te ye de haydê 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 de haydê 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 Meke merdê meke bêîmanê meke fidûdê meke fesayê meke Agirê gulê beyto carê mala bavê xwe ke ya cinyazê Mehmedê Elî Begê bi siyarê dîkne yer orta meydanê xiram meke. De way delal way. Dilê mala bavê min hatiye ji min mêvanî. Delaylo heyran divê delayê dilê mala bavê min hatiye ji min mêvanî. Wezê ji re daynim cate gulavê Xuresanî. Şerjêkim ber xwe sorê ser beranî. De gava dê û bavê min bêjin ez ê layê konê ber xwe sorê ser beranî. Wezê bêjim şilî bû şoyî bû şivan kurê xelqê bû dilê wî neşewtî çolê nanî bû. Wez nemînim wez nemînim lo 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 dewrêşo lo lawo. Dewayî delal wayî delal Delal qurban dibe bihar e heyamê derketina êla ye Werika li bavê min kem bûne kêç ketinê weyla min por kurê Hevbirên hene bergirtinê ne pîre dayika min ber şûştinê kalî bavên ber mirinê ye. De gava çavê min çavê dewrê ji Evdî layê Êzdî dikeve min tirê temam sax rûa te dinê ne. Wez nemînim wez nemînim lo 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 dewrê şo lo la. Dewayî delal wayî delal Delal qurban dibe wezê çime wayê malê mala tijî Delal û heyran dibe wezê çime wayê dîwane dîwane tijî. Min sîne qawê serdarê gurzê gezo dikelijî Min got ez ê layê yekê bixwe yekê bide delaliyê dilê xwe jî De divê nizam tirsa bav bira bû nizam tirsa vê evda Xwedê bû. Destê vê evda Xwedê lerizî çiqa qawê ser çuxê dewrê ji evdî Besrayî de rijî. De divê min ê çuxê dewrê ji evdî hilda wezê çûme ber çemê payê. Çemê payê ber min cigiya heft xalsa û destê me evda Xwedê maşiya çiqa qawê dîsa ser çuxê dewrê ji evdî Besrayî de neçû. Wez nemînim, wez nemînim, lo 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 dewrêş lo la. Gede lewka çiqas teke rû ezmîne Aqasyarê li mala bavê min hene ortazîne. De gava çavê min çevê gede lawkê min nakeve. Min tenê kes mala bavê min de lo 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 kes tunîne. Lawkê qurba hîva ser me ra hezîran e. Gede lawkê me eşîre girtiye sî rojî remezan e. Ende sava çav biriyê belek dê mê gulî gelem û alî cînar lo bextê we me gelem mêra lo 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 jinê xwe berdane. Ako qurba cînarê dora me ye gere. Sîng û berê kewa gozel wisa ne gelem û alî cînar lo bextê we me. Notlanî hîveke çarde şevî gilover e. Kawa ku var mîna lîsteka kabra qiranê. Lo ketiye reşê hîvê lo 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 pê reşe re. Lo ku qurba berfa gundê me şepeye. Xezala li karê xaldaye rabûye temaşeye Ya hatiye serê me evdanê lo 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 ji bo navê Xwedê Biranê serê gurê ce lo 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 gurgunê ye. Ma geleke kilameke kevn e Farzê kalkê min stire pêşî evê kilamê paşê Mecîtê bavê min stire. Ev kilam tîva 41ê deştê bavê min diçe eskeriyê. Wadê şerê Gêrman û Sovyetê got giliyê wî em kêlekê dorê dicivîn û giliyê xwe dikir ser kulavê kurmancî me radixist em zar û zarok bûn. Û giliyê xwe eskeriya xwe dikir. Digot law digot em 42 gemî em ser bera reş ketin Kêrkê. Got navê yekê hebû got îşxan bû ermenî bû. Got zirna xwe hilda û zirna xwe lêda got hê sire çavê me diçe. Got zirne zirna xwe danî got dest pê kirin got kilama Gedelawko stiran. Erê got derbas bû du sê saet got me dor xwe nêrî ji wan 42 gemiya ma welay sê gemî. Wisa jî ev kilama serhatiya vê kilamê hate gotin bêdengê Mecîdê Bavê. Rizgam ez bi qurban nizam bextê min bûya mêtanê dilê te bûm. Heyrano me baniye berfa nerme Rûngê û erdê girtiye weke cerme De tu were min por kura xadê me revîne me ve ber şikefta kulî Şikefta kulî şikefteke jê bê waye û cokî kura dê çîrvane sibê zû rad ve tayê kêvrûçkê digerîne Ax rizgano ez bi qurba tu were îzê bîne ser me min bikuje elo te jî ser da em de lo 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 de lo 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 rizgano ez bi qurba Rizgan go nûrê we bi nûrê de tu were qasekê çoko xwe bide erdê ye wezê serê xwe bidime ser çokê bikeme xewê vê xewnê ye Ji xewa şîrin baz da goy nûrê way nûrê mala bavê lê xirabiye de tu were wezê xewna xwe bêjim te por kura xwedê xewna min şîroveke xêr Em divê min nêdîtiye darekê derê mala bavê te şîbiye Wê darê wan du çiqin her çiqyekê du sêvin her sêvekê ke weke gozewa bi ser in. Min ê bala xwe day deyrê qerebûşê jor da lê da serê her dike wê goze li wa bifirandin. Em de lo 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 de lo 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 rizgana wez bi qurba. Nûrê go rizgana wez bi qurba Xwedê xemû te bi xêr ke. Ev dara derê mala bavê min şîbiye bejna min e. Her du çuxkê pêva bext û mirazê min û te ne. Her di sêvê surzer memkê min in. Her di kewê gozel ese rihê min û te ne. Teyrê qereqûşê û cangî kuravdê çîrvan e. Sivê zû red ve tayê kêvrûşkê digerîne. Ax rizgano ez bi qurba tu were îzê bîne ser me min bikuje elo te jî ser da em de lo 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 de lo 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 rizgano ez bi qurba Siveye ku bara bi siveye nûrê derkeve ber devê şikeftê ye Dinê re û cû wê jî latê ye Nûrê çep pêşê divê û cû wa û cû serê dora serê te geriya. De tu were rizgan me kuje xortekê heyfeta gîtenê ye. De tu were min por kura xwedê bikuje poz guhêm ji ke têke cêva xwe da. De sive bive navayê li eşîrê hin te ra nave hin namûse. Em de lo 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 de lo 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 rizgano ez bi qurbaxê. Bira Rema Şîxadî mamosteyê me yê mezin ve Şeroyê Biro ez çend kilamê Şeroyê apê xwe govendê dixwazim bistirêm. Leyla wanê diwa Leyla wanê kero kê digo derdê bê dermanê Leyla wanê diwa Leyla wanê kero kê digo derdê bê dermanê Mêva wanê di Leylo bûme kero Leyla wanê diwa Leylanê Mêva wanê di Leylo bûme kero kê digo derdê bê dermanê Melba xwe di heya baha xwe kero kê digo derdê bê dermanê Melba xwe di heya baha xwe kero. Go derdê bê dermanê me li biya de heya de biya kuro Leyla wanê de wa Leylanê me li biya de heya biya kuro kê de go derdê bê dermanê pev ketin lawikê de mîra kuro Leyla wanê de wa Leylanê pev ketin lawikê mîra kuro kê de go derdê bê dermanê to zerme wa to zerme acele dinele to zerme to zerme wa to zerme çevreşe çıkay zulmem miga qere kavurmem to zerme wa to zermem miga qere kavurmem çevreşe gelek zulmem Davatı girme girme Hacele dinele tozerme Davatı girme girme Çevreşe gelek zulme Videlo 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 yaman Videlo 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 yaman Videlo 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 yaman Videlo videlo delge berhe Agır kediye lo agır kediye Agır kediye lo koka bakı Agır kediye lo agır kediye Agır kediye lo koka bakı Dar şevdi lo bak şevdi Bak şevdi lo hate bekare Videlo lo videlo videlo yaman Videlo lo videlo delge kare Dar şevdi lo dar şevdi Dar şevdi lo hate Le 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 her le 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 Güne her le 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 güne günamına güne ge Le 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 güne günamına güne ge Le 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 güne orta hakkı telege Le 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 güne orta hakkı telege Le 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 güne Evare sare sare her le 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 güne Evare sare sare le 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 güne Neciye nesi dare her le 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 güne Neciye nesi dare le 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 güne Em gelek gelek razî ne Xwedê ev xewatekî baş bide we apê Hemîd. Apê Hemîd ji bo pêşerojê çi dixwaziyê we hene çi planê we hene û hûn çi dixwazin? Yusuf ez dixwazim wekî hûn serpêniyaz bin tev xwişka min gayanê tev qîza xwişka min qîza birê min û ez we re emrê dirêj dixwazim ez we re serkeftinê dixwazim birayê min ezîz wekî hûn baş bin wekî we ev rê daye pêşiya xwe wekî ev riya we heta ku tasiyê baş e re ez ê ema hazir im ji bo xeberdanê baş ji bo konserta ji bo dengbêjtiyê ji bo hemû tiştî sewa ji bo miletê xwe ez hazir im Yusuf. Ez dîsa ez dibêjim belkî em piştî saleke saleke dinê em daha tiştê teze daha tiştê nû çêkin. Em berê apê Hemîd ji bo vê deqê dîsa dibêjim em gelek gelek razî ne. Ez jî gelekî ji we razî me. Bira Xwedê ser xewatekî baş bide we apê Hemîd û ez ya li xewa ez ya li xewa dikarim tenê ew tişt bêjim bira hezkirina Xwedê bibe û heta careke din.